Navê min Diyab Ebdisselam e. Kinya me Elî ye. Em ji eşîra Zeyno ne. Gundê me em li Rengo bûn, em hatin Qamişlê. Hem li Qamişlê em yanî wexta em li Rengo sê salî bûn, em hatin vê de hem li vir mezin bûn û em li vir bavê me ev kar dikir. Li biskilê ewilî me bale difirotin, vê dawiyê me nebûn, îcar rabû me biskilêt çêdikirin rehmetiyê bavê me. He li hatim sefa pênca bûm, min ji dev medresê qeriya, ez hatim malî bavê xwe dikir. Vê dawiyê hinin hinin ez elimîm, rabû bavê min ji nima karî bû, karekî din ji xwe re kir. He û vê dawiyê em elimîn û em ji xwe re wilo şixulîn. Bes wê biryana şixul baş bû, bîdaet hebû, erzan bû. Herê bîdaet hebû, erzan bû, bes fêda wê çêtir bû, qîmetê perê Sûrî hebû. Hana qîmetê perê Sûrî nema. Hana em çiqasî bişixulin ew royê dire. Yanî û ja vê fitrê jî bîdaet gor dibê bi dolar. Dolar biha bû, bîdaet hinkî biha bû. Ana dolar daket kes nima bîdaetê dadixe. Ti dire çi dibê va rê girtiye. Yanî hicet heye zilamê tacir re hiceta çêke. Ew ê bê rê tune bîdaet tune ye û niza çi. Hem cibarî em biha tînin em biha didin. Tiştê xweş ev biskilêtê adî ne gelkî. Hana evê kareba hinkî xweştir e, mirtahtir e. Mero pê bêtir mirtah e. Yanî fêda ku wê hema hinkî heye. Û mero mirtah e. Yanî evê kareba baş bû bes evê din adî ti fêde têd nema. Wele zarokê min sê ne, du lawkê min in û keçikek min e. Hersî jî biçûk in. Ez tenê min li vê de hêdî hêdî em ji xwe re va bisikilêta teqtiqînin. Bes wele şixulê bisikilêta jî wilo gelkî nemaye. He. Mesela me rabû em vê dawiyê jî Ez û di birê min li vir in. Em berê nav hev de bû. Ana birê min hewşa mala bavê min e, ew ca min e û ez li vê hewşê me. Ez ana ez elimîm vî sinetî bes ez naxwazim ez zarokê xwe ez nema dielimînim vî sinetî. Nû ev sinet tina têd nemaye. He ez û te'b e û ti fêde têd nemaye. Yanî şixulkî wekana wek Ken û nanûzikê nima derdikeve ji me ro re. Û soba taba wê gelekî ye yê. Çilo biskilêtin tên ji me re ji hevketî, zingargirtî heta dizebitînin dikin biskilêt em ji hal dikevin erê wele.